بله پارێزەرê malbata Dede Oğulları parêzer Abdurrahman Karabulut nihaj Konyayê li gel me ya em ê binêrin ji niha û pê ve çil berwaye ew ê çi bikin. Birêz Karabulut dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş serçava. Belê we nerazîbûn nîşan daye we gotiye dadmendî pêk nehatiye lê waye heft caran cezayê heta hetayiyê müebetê wergirtiye. Çima hûn dibêjin dadwerî pêk nehatiye gelo? Niha li sê ciha vê dadgehê heda tiştê girîng bona me heye. Cihê yek ew qatliyamekî nijadperestî ye. Belê. Li ser ya em pir axifîn û me li dadgehê heda me anî ziman. Ceza kanuniya Türkiye'de heftê û şeşe û heftê û hefte da ev suca divê kanunê de heye. Dibêje insanlığa karşı suçlar, ırkçı sayıklarla. Belê. Ev katliama nijadperestî ku da nîşan dibe beriya katliamê jî Şevket Herîkî röportaj kir bi Rûdawê ve bi malbatê ve malbatê bi xwe bi devê xwe digotin bi îfada xwe de jî digotin di savcılığê de jî di röportajê digotin bana 12 Mayîsê de dema ki ev êriş kirin malbatê 5-6 hed bûn digotin em ûkî em li welvira rakin em naxwazin. Paşê qatliyam çêbû qeyda zindana û nebera hev de ew sanıqala nebera hev de xeber didan digotin Kürtler ustandı mı? Ev hemî di qeyda de hene. Nebera dosyada jî mekirin wira ev êrişa êrişekî nijadperestî şüphe ji bona me tune. Li ser vê dadgeh nesekinî. Ji bona vê jî qirar neda. Tiştek negotin ev nijadperestiyê tiştek hawisa negotin. Yek ev ya duyemîn jî çend caran me bixwe parêzerê malbatê me bixwe ji savcılığê re got du caran me bixwe got mi got vî malbatê biparêzînin. Canê wan di tehlikê dayê ew bikujin. Hema ne savcılığı ne jî emniyetê ev naperezandin. Malbat ev nekirin. Ji bona ve parasine çê nekirin. Sorumluluğa wana heye ji bona ve yekî idare mahkemesine me dava vekir dava red Danıştayê qirardan Danıştayê sê meha beriya vê got İçişleri Bakanlığı û Adalet Bakanlığı sorumluluğa wan heye. Televizyon dadgeh devam dike ev dudu. Ya dirêjî ya seyemîn jî ji derdora vî kujerê kiyê vî Mehmet Altunê kî pişta wê heye. Dadgeh me pir xwast. Wekarî bû we îspat kir ku kesek pê re heye yan hineka pişta wî girtiye berê wî dane malbatê gotine here vê malbatê bikuje? Belê. Dema ki êriş kir qatliyama kir vê saetê da vê dakîqê da telefona Mehmet Altun 100 kilometre dûrî wî malbatê bû yani li gundê xwe bû. Eger ki mal bi şewtan da mal hata şewtanî kamera qeydî ev biqetiye û tune ba dika bugota çi dika bugota ez gundê xwe bûm 100 kilometre dûrî ma teva jî îspata min telefona wî. Telefona wî cem xalê wî bû. Dema ki qatiyam kir. Vê deqê da cem xalê wî bûn me got xalê wî jî nav kin meriyê wî jî nav kir hema dadgeh qebûl nekir ew jî qebûl nekir. Sê-çar meha beriya qatiyamê çû ji otelê lûksa da man li derdora digeriya ji emniyetê ma li wa derna moral û motivasyona qatiyamê digirt. Yani talimat digirt. Nîzika 15 heb talebê me bû me got ji bona vê araştırmayê bikin ama mahkeme nekir. Vê yekî jî bi wî halî jî dadgeha mezin wisa qebûl kir got derdora vî kesûnû Mehmet Altun tenê ye heft cara müebbet cezadan Mehmet Altun tenê nexwastin kil derdorê wî kil pişta wî biraderê Birêz Karabulut peyamê ku jê re hatine yan peyamê ku wî ji xelkê re şandine di telefona wî de nebûn we daxwaza wan nekir bêne deşîfrekirin? Me hemî xwastin dema ki qatliyam kir piştî du roja yan jî rojekî bi polîs ve xeber da. Duî xeberdana wan da me tespît kir
45 دقیقه کجر و بو پلیس خبر دانه بله اما دوی 45 دقیقه ده 5 10 دقیقه تنها هنه یدنی همو تعریفات کرنه او ساس قایدی وانا همو تعریفات کرنه دلیل همو تعریفات کرنه مثلا جنگاوی وقت که تحلیه بو میری خواه خبر دید جزایی ده حق زندان ده بله ایدی وانجی جمعه جنگاوی محمد آلتون دبیجی 100 میلیارد به پری 4 سالا بری 100 میلیارد پرج مرا هاتنه همون کس مرا دستک درتی یک جمارا دستک درتی کینه بلکی ناوان دانه ناوان دا جیانه اما موانجی محکمه خواستن دادیه اوجی رد کرن نه هم بکن چی بکن نه بله شخوا مجید خواست از وی بپرسم نه چل پیشیاوه هون دخوازن ایدی و دوزه بر بکوه ببن امین حتی ماکی روزا میسی روزا مما اما هرن anayasa mahkemesi adil yargılanma hakkı, savunma hakkının ihlali, yeterince araştırma yapılmaması, servana ama hern anayasa mahkemesi hakkı bir malbati bir gerin. Yargıtayı carek dinami itikaza ve bakın kanuna sesli haşta goravi carek dinami itiraz akıcı yargıtayı rabıkın paşi emi ba خلاص bunu Anayasa Mahkemesi karar derken şu var emi bibin uluslararası mahkemeler kudere vura Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi emi bibin vura Uluslararası Ceza Mahkemesi emi bibin vura Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi emi bibin vura emi hakkı malbati nav devletiye dadgeha nav devletiye بگرن حتی سونی کدری دچی برای همی حقی وانا بپارزینن. برای روزا سیه مه کو سالوگرا و قتل عامه تو برنامه و هنه هونه چی بکن؟ بله برنامه مهیه اول سالا چارایه ایساجی سی تemmuz امی برنامه بر مالک داده اولی دیس امی برنامه چیه بکن جگلی خواه را هم دبیجن براورن جمعه به قوت بن sivil toplum örgütü, parti, hukuk nas ki yani bulaverin veci davet ekin. Luji bir detay berfrah emi çi derbas bu çi ne bu emi geli xrab bejin. Gelek ispas brez Abdurrahman Karabulut parezeri malbata dede oğulları tüj Konya'yı meyvane mebu zor spas.